Di hilbijartinên şaredariyê de tiyê raya xwe bidî kîjan partiyê? Raya xwe bidine dem Partiyê. Em ji ewil ve jî ew in, em hîç xwe de hîç nakin, em eslê xwe winda nakin. Nadine kesî jî. Em ji xwe nadin. Hê ne belî ye. Ewla hê ne bi ka heta ser çim werî Xwedê xismî qismetê kî me bidine wî. Ez ê me AK Partî. Em ne kurmanc in. Navê wê dikarî bêjî, navê partiyê. HDP. Em ê bidin HDP. Navê HDP bûye Dem Partî. Ê Dem Partî, em ê bidin Dem Partî. Tê çima bidî Dem Partî? Çira? Em çi ne em ê bidin xwe? Em nikarin ji xwe aywer bikin. Em çi rayê me çi be em ê xwe em ser ywera xwe ne, ser doza xwe ne heta mirinê. Dem. Çima dem? Başka yok. Parça me ya wê. Ji xwe belî ez bidime kîjanê de bidime xwe. Ya te kîjan e? Ya em qet nizanî kîjan e. Em çi ne? Em Kurd in. Êva xilas bû çi? Ê lê navê wê jî dikarî bêjî? Navê wê jî DHP. Keyfa min ji wê re tê. Ez ê bidime Dem Partiyê. Çiku partiya me ye. Em bidin ya xwe. Em çi bin em ê bidin ya Dem Partî. Em ê bidin Dem Partî. Îrada min destê min de ye. Ez bidime kî ez ê bidime wî. Nê xwe. Ya te kîjan e? Nê. Navê wê jî dikarî bêjî? Depe. Nê xwe bidime xwe. Partiya me belî ye. Dem dema me ye, dem dema azadiyê ye. Serkeftin. Dem be DTP. Dem Partî. Dem Partî. Zaf baş e. Ne baş e qêm bidinê. Bine HDP. Ê wellahî çima çima ew? Ya tu dibînî dorma virê, weziyeta vir, her tiştê vir yanî zehf ew çêbû, avas çêbû yanî. Heya şertlerî zehf zor çêbû. Ji ber wî awey însanê piçek jî ew pêş xwe zana. Bej min berda. Çima? Navê kesî. Ema wilo. Ya em de kîjanî? Xwedê zane. Bila dilê min de bî. Dilê te de kîjanî heye? Ema kîjan bik. Em ê bidine Ebdulriza Bîngöl, Dem Partîsî, partiya me ye. Em ê bidine Elî Başkan, Elî Riza Bîngöl, Dem Partî. Erê. Çima Dem Partî? Em Kurd in, em ê bidine xwe. Me HDP. Walla dimêm de giraniyê zor e ji wê kêm. Walla zaten gava tu li min birînî ji xwe belî ye raya xwe me kîjan partî ama belkî Bi gotina dikevin mîna ziman li qusirê jî nerênin. Ji ber ku hûn zan astengiyê ne, tengasiyê ne, problem derdikevin. Yanî ji ber wî awayê em dikarin zehf görişa xwe bînine ziman. Tu yê bidî kîjanî? Dem Partisi. Ê wele ji tava çêtir dibînim. Ê hîzmet çêtir bike înşallah. Ji bonî qurtalan ew bi xêr e loma ez ê bidim ey. Xêxe hewce mirov bêjî HDP. Dem Partisi eva dem. Ji xwe her kes zanî ji bo çi xel didî Dem Partisi. Bo vê irqçîlixê vê zalimiyê dikin em mecbûr didine wan naxwazin. Ji demê paşqî heye gelek mêrkê tirk li vir heye. Ka tirk li vir hene ne kurmancin tev. Gelek oyê xwe bidine xwe. Nadim yekî jî. Çima nadî? Çima ez ê bidim? Yek jî heq nakî. Dem Partî em ê demê ne. Çi de bêjî serê çend sal e 20 sal e tu hîzmetek me nedîtiye ji îktîdarê de. Belediyeyê bêjin em saeta telefonê wan kin ne bi ser me ve tên ne li tiştekî. Seçima ku beriya me de em ê Dem Partiyê ne. Em bawer in başxanê me birêz Elî Riza Bîngöl, Sadiye Axtên em bawer in. Hîzmetekê baş tê bikin, baweriya me ji wan heye. Yanî tiştek ku ez bêjim Dem Partî. Raya xwe bidime Dem Partîsî, partiya xwe. Nava Kurda de hewqa zilm çêdibe, hewqa yanî tiştekî Kurda hiştin xê di destê we de. Zimanê we ji wan standin, welatê we ji wan standin, zarokê we ji wan standin, tev avêtin zîndana, kuştin. Yanî malbatekî ku derbe nexwaribe, Ji van xwînxwe re kes maye xê. Lê piştî vî hew piştî hewqas tehd û perîşanî Kurd çawa rayê xwe bidine partîkî dî? Eger CHP be, eger AK Partî be, eger MHP be tev wekî hev in, wek pîvaz û û sîr. Vejê ez Seydaya Cegerxwîn. Ez nizanim, oxme ez mêm tine. Temam bes e. Nikarim bêj, nikarim bêj. Bes wa deme nehewce, em mecbûrê dem partiyê. Heta neşime ser sindoqê belî nabe. Em sirê xwe dernayînin. Hinekê adayê dostê me ne, em ji wan şerm dikin, heta em neçine ser sindoqê em qirarê xwe nadin. Ma ew zêd me xwe dibin wekî. Ya te kîjan e? Wala ama ez dev jê berde. Wala ne belê ye. Yek jî baştir e. Boşî boş ne çixul. Wala boş e. Em mecbûr bine xwe ama adayekî baş were yekî delal were miletê te bide xizim. Kesê nabijêne ye. AK Partî bi xwe li ba me sifir e. Ne kesî li xwe em nadine. Kê jî were. Xeynî ya bi xêr. Dem Partî. Em tev dinê wî. Wala ame kîjan baş be bi dinê wî. Kîjan baş e? Dem Partî. Mayla me bide kê em ê jî bidine wî. Xwedê nizanim êdî. Çaxê zemana yat em ê bidin. Ma berê daye kê? Xwedê nizanim. Tu yê bidê kê? Em ê bidine Dem Partiyê. Partiya me ew e, partiya Kurda ye. Ez HDP'lî me. Ez Kurd im. Em ê bidine demê ji bo yê ku nava vê civakê de yê ku pirsgirêkê gel be bersiv Dem Partî ye. Başka tu partiyê ku pirsgirêkê vî gelê çareser bike tine, dem pêş kesek tine. Demê ra ye. Oya me ji me re ye. Em kî ne? Em kurmanc in. Zimanê me kurd e, em oya xwe bidine kî, em bidine wî. Tamam. Ne evê HDP em dibêjin ne. Em oya xwe bidine wî. Heta em binê jî oya me ji wî re ye. Em ê bidine Dem Partiyê. Çima em Kurd in? Ji ber ku em Kurd in ew jî tekoşîna xwe em di wê de dewam dikin. Partiyeke fermî ye ew jî wekî van partiyê din. Em ê oyê xwe bidine wî. Pêşeroja Kurda tişteka baş çêbe, tişteka delal çêbe. Em ê ji ber wî bidinê. Ez ê me xwe. Ya te kîjan e? Ez ê me ewî. Navê dikarî bêjî? Dem Partî. Tamam jê hestime wê bime wî. Ne belî ye. Çima? Hê rojeyî natiye. Hindik maye ma. Gava bê me bizan bin. Vêga nizanî? Na. Çima nizanî? Wisa nizanim. Çima nizanim? Em HDP'lî ne. Kî çi di vir dikiriye? Ti halê qezayê nabînî. Ji xwe kî jî hatiye diziye û xwariye û biriye û. Xwe ez ne elo ku mirîşka ez mekî ez nexwe me mekî be. Ez bidime partiya xwe ya HDP. Dem Parti. Em bidine kîjan? Partiya me ye û keyfa me jê re tê te em nedine wê me bidine kî? Îrada me ye. Ez naçime seçimê. Çima? Wisa naçim. Seçim seçima xwe dana. Înce dê her her siyasetê be. Rêya xwe bidine partiya xwe. Partiya te kîjan e? Da. Em ê bidine Dem Partiyê. Em ê Dem Partiyê bidine. Ez nadim yek partiyê jî. Çima nadî? Ez ji xwe ozgir im. Yani. Erê dizanim tu azad E tamam ez ozgir im. Ez nadim yekî jî. Ez ê me BDP. Dem? Dem Partiyê. Ez ê bidimê îsteka min çend xwazî bidimê. Em ê bidine xwe. Ya te kîjan e? HDP. Wala ger em Kurd em ne Kurd a. Em Kurd in. Navê partiyê dikarî bêjî? HDP. Lê bidine kî başka? Em Kurd in çimku. Başka çare yok. Valla nîjan baş qerarê xwe nedayê. Çima? Öyle. Tu yê bidî kîjanî? Tê bide Dem Partiyê. Kîjan? Dem Partiyê. Çima Dem Partiyê? Dem Partiyê partiya me ye, ê me ye, ê Kurda ye. Ji vî awayî lê me de ew derbas dibe. Rayê me belî heyre. Kîjan e? Kurmanca lê kîjan? Navê wê? Dem Partiyê kîjan e? Ê me te vana ji welamê bidin bidine kî? Ez ê bime Dem Partiyê Elî Riza Bîngöl. Partiya Mezlûma ye. Wala ez ê bime xwe, ez ê bime Dem Partî. Ev gerek mîş dike û daîma jî em ser dikevin, em kar dikin di vî îlçeyî de. Riyayî rast e, miletekê bindest e, ji bona yî em ê bine xwe. Dep, en partiya me bidine wê. Wala partiya me de ku Dem Partisi ye. Çima Dem Partî? Ya em bidinê, ji ewil ve jî em bidinê. Ewil jî em ew in. Dem Partisi. Ji bona xwe Dem Partisi. Ma başka partiyê de hemî hene em wan jî tava nas dikin ama Dem Partisi. Çimku bin desta de bin Dem Partisi. Xwedê kîjan bixe nesîb gavê me re me bin terq û lê din. Kîjan Xwedê bixe nesîb dilê me de çawa bigere. Dilê te de kîjan digere? Yanê Xwedê zane. Em ê bidine xwe. Tu bi kurmancî nizanî tu. Ha. Bêje bêje. Navê partiyê dikarî bêjî? Me wem ne dem e dem. Ez rayê xwe didime Dem Partî. Çima Dem Partî? Çima Dem Partî partiya Kurdan e ji ber wî ew ê em didine Dem Partî. Tî raya xwe bidî kîjanê? Ma ji demê pêvemê bidin kê? Kesê ku partiya xwe nas neke, kesê ku zimanê xwe nas neke, kesê ku xwe nas neke, tê jê re bêje çi? Ev partî hemî tevê bin tabela partîsê. Ji îro ve ji a li vê derê li nava ewkê Misircikê 80% ji xwe dengê xwe standiye, şaredariya xwe jî kar kiriye yanî. Bijî dem. Spas. Tî yê bidî kîjanê? Em ê ji bidine Dem Partiyê. Dem Partî partiya azadiyê ye, partiya aşitiyê ye. Ê min? Radyo dime yê jorê baştir de. He, ê Xwedê. Em ê binê başa partiya me we. Ê jorê Xwedê. Ê wala ew e nasıl? La heta sen neşe ser sindiqê ne bêliyo. Lê muzim ser vicdana xwe bide. Ez ê bidime demê. Ez ê bidime xwe. Dibê re beno dibê Spas dikim. Tî yê bidî kîjanê? Ê me jî partiya me kifşe. Dem e. Dem Partî. Tî yê bidî kîjanê? Ez ê bime Refah Partisi. Çima? Wisa kîfa min ji Erbakan re tê ez ê bime Erbakan. Ne bi qîma xwe her kes. Ez Erbakancî me. Tu yê bidê kîjan? Ez ê me Dem Partisi. Partiya me ye. Me başka ne kî? Dem Parti, HDP. Ji xwe başka tune ew e. Rayê xwe dime xwe nan me kesî. Ya te kîjan? Ê min çî bî ew e. Navê wê dikarî bêjî? Navê min hawa çavê belek. Çavê belek hawa li wê xuya dibin. Ka hetê hingê nesîb yekî me bidin. Dem Partî. Partiya xwe bidima partiya xwe çêtir e. Ne dime kesî. Tev dolandiricînî. Wala tev dolandiricînî. Ez bidime demê. Dem demê me ye, ew kê me ye, ya besê heqê me ye, ya qê ew ji me zehftir in. Ew kî ne, Teybo kî ye, ji ku derê ye? Firqa Teyib Erdogan û Netanyahu hîç tune ye. Ê me jî Xwedayê me heye. Ola em hene, têra xwe jî hene. Xwedê ew kokê me xilas nake ji dinyayê. Ji bavê wî jî zêde ye. Dewleta bavê wî jî nîne. Dewlete dewleta me ye. Ê me teva ye, em tev ortaxê hevûdû ne. Ew zulm dikin ser serê me. Me tiştek bara nekiriye ew zulm dikin. Me çi kiriye ji wan? Em navê neynoke kesê xwîn bibî. Êre belê ew xwe her roj me dikujin. Her roj me dikujin. Roja ku me nekujin. Efrînê çi kiriye ji Teybo? Sûriyê çi kiriye ji Teybo? Her roj bi bala miş dike. Şengalê çi kiriye ji Teybo? Her roj bi bala miş dike. Iraqê çi kiriye ji Teybo? Xêra nan, xêra wan nan dixwe. Gavê em tune bin ew jî tune ne. Em hene, em xilas jî nabin. Em bergeha wan hatine. Ew misafir bû hatin. Dem Partisi. Çima Dem Partisi? Dem Partisi. Çünkü ya me. Me bidne xwe me bidne hedep. Dep dem. Nedine xwe me bidne kî? Ne bi sayexê. Cevaya xwe bidne xwe. Ya te kî cana? Dema me. Kartangê Xwedê mezin e.